Ya. Merhaba. Merhaba, selamu aleyküm. Aleyküm selam. Çi abi başî? Başin canı de sabe. Çawanî tu xeyratîm. Teşekkür te çay. Canı te sabe. Tu şku dirîn? Şmerdînê. Ser çava ku da mêrdînî? Sevînê. Ser çava re ehlen ve sehlen. Edeka kerem ka pirsê te hebin kerem ka pirsê xwe bikim. Valla tu pirsê nîn. Va tu pirsê nake. Tê çend salî? 14. Aferin. Tu rojî digirê? Erê. Aferin iştelam. Û tu meca xwe jî dikê? Valla na. Çima tu nake ya? Valla meca xwe jî bika, rojiya xwe jî bigire. Eh? Tahiyyatü tahiyyatü. Ya ma xwe bielmêne. Ez xwe ta'limê kitab ke dest kiriye dixwînim. Xwe bielmêne here cem seydayekî, here cemekî zana, xwe bielmêne bila ji te re bêje di înternetê de, di YouTubeê de xwe bielmêne vîdeoyê wilo elmandinê ku hod elmêne li mêjê hene xwe di wa de bielmêne yanî. Mesela xwe di înternetê de, xwe di YouTubeê de dielmêne hemû tiştî. Ê tu jî xwe bielmêne yanî. Erê valla. Baş e. Kat kanê ji me re kelîma şehadetê bêje. Hevalê Ömer. Na valla. Kelîma şehadetê tu nizanî? Na. E kazê ji te re bêjim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Ez wê zanim. Kelîma şehadetê deka bêjim. Deka bêjim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Aferin. Mane wê jî dizanî? Na valla. Ez bawer dikim ku ji Allah pê ve tu îlahê heq nînin û dîsa ez bawer dikim ku Muhammed Resulê wî ye, yanî pêxemberê wî ye. Yanî ji Allah pê ve îlahê heq nînin, mana Bînê çû. Pîreka ku bi hemle bê ya pîreka ku şîr bidê zaroka xwe. Pêxember aleyhi salatu vesselam dibê ew kesê ku ser çavare ehlen ve sehlen. Hevalê ha me pirsa te cevab da. Pîreka bi hemle û pîreka ku şîr bidê zaroka xwe dikarin rojî negirin. Piştre wê qeza bikin û wê kefaretê rojiya xwe jî bidin. Ji bo her rojekê 15 milyona wê bidin. Ne yapıyorsun dayı? Kabul et, kabul et. Kabul etmiş mi? Yarışmayı kabul etmiş mi? Na na em yarış em yarış fena meyvan nakin. Kerem ke min got pirsê te hebin pirsê xwe bike. Çima? Pirsê te hene pirsê te kerem ka. Beyler abi hoş geldin beyler. Pirsê te hene pirsê te kerem ka. Beyler abi hoş geldin beyler. Xwe tana me hidayet ke. Doğmadan düşmesin yaş gözüme. Şimdi ben neredeyim? Sen nerede? Dışarıda kar Müzikê bigire müzikê bigire. Müzika xwe dışarıda kar müzikê bigire müzikê bigire. Müzika xwe xilê. Wan ve selamu aleykum. Ew divekê tê em kamerayê qebûl dikin ew çi dikê müzikê divekê. Erê. Aleyküm selam ser çavara hevalê ji demir ji Weysel Qeranî ser çavara. Hevalê Mêrdînî Xwedê ji te razî bê. Evî hevalî çû. Me qebûl kir kamera wî ew çû. Selamünaleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Bi xêr hatî. Hoş geldin. Hoş geldin. Pêxember navê. Belê gelê temaşevana. Pêxember navê. Belê gelê temaşevana. Salatu ve selam gotiya hecêkirina min heq bûya. Ji bo wan kesê ku ji bo min hec hevdû dikin û ji bo min diçine serdana hev ziyaretiya hev û ji boî min boî min mal lev mesref dikin lev xerc dikin. Yanî gava deheba hej hevdû kir bila çêkirina wa ji bo Xwedê bê ne ji bo dinyayê bê. Gava çûne ziyaretiya hev bila ji bo Xwedê bê ne ji bo menfîeta dinyayê bê. Gava tiştek dan Qencîkek dane hev lev kirin bila ji bo Xwedê bê. Hat bê evê ku ji boî min hej hevdû bikin û ji boî min hene serdana hev hene ziyaretiya hev û ji boî min tişta xerc bikin hejêkirina min jî li wa heq bûya. Xitma Quranê Mizane xweha axînê te xelet nivîsîne Kurxan. Ya nemlo Quran. Xitma Quranê çawa teslîm dikin te gotiye Kurxan. Quran. Ew ken divê ku qe bane qe. Ew wilo giroverek û xîşkek nava wê de. Quran. Û ew xê li wir tune bana. Erê, tevê ez ya Rebî xêra vê Qur'ana ku min xwendî bigihîne rehê Pêxemberê aleyhî selatu weselam û al û eshabiyê wî û êdî xusûsî mesela ji filan kes re. Bavê min re, diya min re û aqrebayê me, kalê me, pîrê me yê sax û mirî, aqrebayê me yê ku heq û hiqûqê wastû me de. Tu şinavî. Ya însanê bi rojî bê serê xwe karê bişivên. Lê belê bila guhdarê xwe bê ku av neçê guhê wî. Merheba ser çavar hevalê Tahir. Te bi rojî bê dikarê serê xwe bişivên. Belê hevalê Serfiraz cixare rojê xira dike û ji xeynî rojiyê jî tu ne bi rojî jî bê cixare vexwa navê heram a. Belê gelê temaşevana. Peygamber Rabbê alemê di suretê ma suretê Beqere ayeta 264 da. Çi bang li ehlê îmanê dike? Bangawaziya Rabbê alemê li ehlê îman û baweriyê wiha ye, Bi ya eyyuhellezîne amenû, Hey wanê ku we îman û bawerî anîna, la tubtilû sedeqatîkum bil mennî wel eza. Van sedeqeyê ku we dane, ev xêr û xêratê ku we dane, xêra we betal nekin bi minnetê û bi eziyetê. Yanî te qencîkek li yekî kir, te sedeqeyek da, Wexta ku tu minnetê lê bikî û yan te eziyetê bidiyê da, ava te xêra wê te betal kin. Weke çi? Kellezî yunfîqu malehu rîaen nasî. Weke wî yê ku malê xwe. Ji bo wî nabû dengê însana, nabû dengê dinyayê û deqene xelk behsa wî bikin. Bê çawa ew însanê ku ji bo nabû dengê dinyayê xêrekê bike, bê çawa xêra wî betal dibe, xêr jê nayê? Eynî wilo gava te qencîke kir û piştre tu minnetê lê bikê û tu eziyetê lê bikê, ew xêra te jî sedeqa, ew xêra betal dibe. Wela yumînu billahî wel yewmil axirî. Bê çawa ewê ku îman û baweriya wî bi Allah Teala û bi roja qiyametê nîna. Bê çawa qenciyê wî li dinyayê hemû dişewitin li axiretê feydê jê nabînê. Win jî watê ku we qencîke kir, we minnet û eziyet we lê kir, xêra we dişewitê. Fêm bû gelî temaşevan. Mezino mezino quraleke Îslamê, rêbazeke Îslamê, prensîbeke dînê Îslamê ya. Dibê çi? Dibê gelî ehlê îmanê sedeqeyê xwe bi minnetkirin û bi eziyetê îptal nekin. Wexta ku te qencîl yekî kir û serê kêlîkê te da rûyê wî û te minnet lê kir û êdî te îş ji xwe re pê kirin, yanî ji bo ku ev qencî min bi te kiriye êdî were îşê min bike. Her carî êdî tu wî ji xwe re weke xulama bişixulênê, ava te xêra wê betal kir. Eynî weke ê ku riyayiyê dike. Eynî weke wî yê ku îman û baweriya wî bi Allah Teala û bi roja qiyametê nebe. Erê fêmû. Gotiye ji Amedê silav û rêz heval serçavara ya fitra me çawa bidin? Tê rabê bê û çend heb û çend heb di malê de ne. Zaroka zarokê te û pîreka te tê fitra wa derxê serê şexsê 25 milyona û bide feqîra veya fitra min e û zarokê min e temam. Quran Quran bi wê qafê qaf qaf çi ye? Ew sifrekî ku xîşkek di nava wê de ye. Quran yan jî weka niha ye ne weke ge êdî dûvkê wê nîne bêdûvik e. Merhaba ser çavan. Aha. Merhaba hevalê ara ser çavan. Ez mana xewna nizanim. Selamünaleyküm. Kerem. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kerem kan. Kürtçe bilmiyorum. Türkçe biliyor musun? Tamam. Kürtçe bilmiyorsan sorun değil. İkinci kanala hemen geçeriz. Türkçe Hayırlısı. konuşuruz. Yani bizde dil zenginliği vardır. Hem Kürtçeyi de ana dilimizi Kürtçeyi de biliriz elhamdülillah. Hem de ana İnşallah. dilimizden ana dilimizden B planımız da vardır. A planı bir de B planı. Yani Evet. yedek hani uçakların çift motoru var yedek motor. Birisi arızalandı mı hemen ikincisi devreye girer. Elhamdülillah biz zenginiz. Dil bakımından biz zenginiz. Biz hem kendi ana dilimizi Kürtçeyi biliriz hem de Türkçeyi de yanı sırada biliriz. İkisi bir arada. Hatta İnşallah. benimki üçü bir arada. Ben Arapçayı da bilirim. Evet. Arapçayı da bilirim. Üç dil. Bütün diller Allah'ın ayetlerindendir. Allah ikinci dillerinizin ve renklerinizin farklı farklı olması Bağlantı Allah'ın kopuyor herhalde. ayetlerindendir. Bağlantın kopuyor Doğru. herhalde Hacı abi. Bağlantı. Evet, bağlantı kesti. Renk, Allah-u Teala Rum suresi 22. ayeti kerimede buyuruyor ki dillerinizin ve renklerinizin farklı farklı olması Allah'ın ayetlerindendir. Elhamdülillah bir de Evet, doğru. Nerelisiniz? Ben Iğdır, siz? Ben İnternetin çekmiyor herhalde Hacı abi senin. Mardinliyim. Nasıl ses Memo gelmiyor, hoş ses geldin. gelmiyor. Hayır Aslan hoş geldin. Nasıl hocam? Ses nasıl? Sesi geliyor Şimdi- sesim. Şimdi iyi. Gelip gidiyor bağlantı kopuyor. Tamam. Buyurun. Sorma. Ki kişi Ya gelî temaşevana. Pîreka ku rût û tazî bê ana nuxmandî bê ê ji xwe xwe makyaj bike wê xwe ke ji xwe hemû deverê wê li derve ya. Êdî makyaja wê xuya bike çi ye xuya neke çi ye. Yanî ew pîreka ku na nuxmandî bê a rût û tazî bê bila behsa behsa makyajê neke nebe ma ez makyajê bikim an no. Ya ji xwe hemû deverê wê li derve ya. Aha. Lê pîrekan ku yanî xwe ya ji xwe ve dibê ez ê xwe nuxumênim a nuxmandî ya. Ha ew bila pirsa makyajê bike. Hey filan kesê heke tu dibê bira ez dixwazim xwe binuxumênim. Ê naxwe şertek şertê nuxumandinê çi ya? Dibê ku xweşkatî were veşartin. Pîrek xweşkatiya xwe eşkere neke. Ê wextê ku dermana li xwe dê kilê çavê xwe bidê filana bêvana bike wê çawa bê? Wê xweşkatî. Belê kerem ka. Kerem ka buyurun. 468 مشاهد. Wala evan şerqiya gelî temaşevana heval. Selam aleyküm Seyda. Belê. Allahi ve berekatuhu tu bi xêr hatî. Seyda rabe ser xwe ew rabe Ka te çawa ya. Başim canê te sax be tu çawa nî? Wallah saxiyet ez sêm ser çava. Halê te çawa ne? Elhamdülillah. He? Tu ji ku de yî? Ez Cizîrê me Cizîrê. Ser çava min got bila zarok xuya neke bila zarok xuya neke. Heh. Zarok gelek hez dikin dengê te gelek hez dikin. Baş e Xwedê ji we razî bê Xwe Teala wa salih ke inşallah. Xwedê ji te razî be. Tu li kû vey sexê tu min diyadî barke. No no ez î li Kerboran Xelîla gundê Kerboranê Xelîla. Wa ser çava xêr û selamet. Baş e ser çava re. Erê erê ev çend car em yayîna te ew dibît ki em pê dike em pê dike me naxwanzî em za bo çi. He ser çava re ehlen we sehlen min taqîb bike taqîbatê li min bike min bişopêne. Te carê min bînê. He ene min te taqîb kî min te şopandî tu taqîbê de yî. Baş e. Pirs mirsê te hene pirs mirs. Wallah saxiya te Xwedê Remezan e dinya germ e me got me veyî ka îro çawa çêbidin ma çend roj. Baş e baş e baş e. Yani temaşevana me taqîb bikin bi xêra xwe me bişopênin taqîbatê li me bikin. Û kanala me YouTubeê jî heye gelî temaşevanan YouTube kanal Mela Abdullah Kurdî Xelîla navê kanala min e YouTubeê jî. Erê wallah. Belê. Kanala YouTube ê de baş e. Ey. Min got çawa ne kerboran çawa ne duruma kerboran. Baş xweş e xweş e elhamdülillah. Ez dostekî em wê dî ben za saxa em miriye ya. Nizanim wala. Navê wî Hemed we kurê kurê Ehmedê. Ew dî jê re dibêje ew ê cayê panîrfirot. Wala nas nakim. Ka xizmetê te lazimiyê te heye? Ha Xwedê ji te razî bê rehma Xwedê li dê bavê te û ser çavan e. De bila taze vege xwe tu xêr û selamet bî. Se me taqîb ke ha. Wala qusirê nemêzena êgo vîdyoyê îslamî vîdyoyê îslamî bela bike ez wa taqîb dikim. Êgo vîdyoyê îslamî tune bin ez wa taqîb nakim li qusirê nemêzena. Wala vîdyoyê îslamî me hene hene me hene nînin hema welê hema em wa taqîb dikin. Em te taqîb dikin. Baş e baş e. Erê wala. Erê de bila. Erê de baş e ser serê min ser çavê min hati ji vir heta Cizîra Bota. Ser çavana. Oxir bê. Dixwazin ku hûn li qenala ma YouTubeê bibin abone. Erê, xwe Eyşê. Eyşê gotiye min xwe Elman dî Erebî jî baş e xwe biemîne Erebî. Erebî baş e. Erebî zimanê Quranê ye. Zimanê Pêxember aleyhissalatu vesselam bi erebî ye. Quran kîtaba me bi erebî ye. Ê ji bo ku em kîtaba xwe baş zanibin heq e ku em bi erebî zanibin. Ez pirsê we dibizênim. Hevalê Murad dibê ez jî mala me ser çavan Misêbînê. Baş e qenca. Ê baş e ez dixwazim ku ana çi mala hebin di TikTokê de waza sohbetê dînî bikin. Axleb jî malayê Kurda hey li camiya li vir û dera dinê nikarin bi Kurdî waza bikin. Heqa ku malayê Kurdayî de di TikTokê de, di Facebookê de, di YouTubeê de, di Instagramê de wazê xwe bi Kurdî bikin. Yanî hê di TikTokê de ez leqayî nehatime ku malayekî Kurd bi Kurdî waza kiriya. Mala Taha ne tê de ji Silopî carna bi Tirkî dike, carna bi Kurdî dike. Malayekî ku xer û bi Kurdî waza dike min nedîtiye. Hey min heke ku we dîtibê gelî temaşevana ez dixwazim ku ez wî nas bikim û ji min re bêjin navê wî ez dixwazim ku ez wî nas bikim. Nexêr Allah Teala çima bi Tirkî ya? Allah navê Allah bi hemû zimana di Qur'anê de bi Erebî Rabbê Alemên bi Bismillahî Allah Allahu Ekber Allah bi hemû zimana ye. Em ê cane bê Allah jî Em ê bê Allah jî em ê bê Xuda jî. Em ê bê Allah jî em ê bê Xuda jî. Ya merhaba. Ewil esselamu aleykum esselamu aleykum. Em nabê merheba. Esselamu aleykum. Ve aleykum selam. Kerem Gaval. Ka tu çawa Seyda tu baş e? Canê te saxê baş e tu çawa nî gelo? Tamam Xwedê çi razî bi Seyda. Xulamê te ne Seyda. Ji ku deyî? Tu ji ku deyî? Ez Qiziltepe me Seyda. Ha ser çavar e Qiziltepa baş e. Kerem kem got pirsê te hebin. Kerem kem li benda pirsê te ne pirsê xwe bike. Xwedê Seyda ma pirsê me çi ye? Tu li mêj dikê li mêj. Erê Seyda li mêj jî dikin, rojî jî digirin, Quran nebû qismet. Aferim ya, aferim ji te re, aferim. Ew Seyda wela me dixwest em Quranê jî bixwînin nebû qismet. Zaf rehet e. Xwendina Quranê zaf hesanî ya. Ji Play Storeê, ji înternetê Play Storeê ew program hene. Uygulame ya li bêt ket bi Quran öğreniyorum, Elif ba öğreniyorum di Play Storeê de binivîsêne. Û ji xwe re. Dîsê ev programa bêne xwarê zaf xweşik tê di mehekê de di heyvekê de înşallah tê bielmê. Yani mo zû dielmê di Play Storeê di Play Storeê de bê Quran öğreniyorum, Elifba öğreniyorum wa bêne xwarê wa gulema zaf xweşik mo dielmêne di mehekê de tê elmê înşallah. İnşallah Seyda wallah dilê me heye. Xwe bielmêne xwe Ha. Ya Seyda pirsik miş te heye ya. bielmêne. Ya ev top heram e top. Arê arê. Top Top çi? top. Dengêm tê de Seyda. Spor. Ew topa ku ta Seyda dengê min tê te. Taxim yanî topê min dilîzin. Yaw top mo ji xwe re bilîzê top ne heram a. Tu bi topê bilîzê ne heram a. Halo ji xwe re heram a. Halo ji xwe re bilîzin ne ser tiştekî. Lê ev taximê sîporê ê vanê got televîzyona de va taximê meşhûr. Got dileyîzin evane ser qumarê dileyîzin. Evane heram a û dibê ku mo tarafdariya wa jî nekê. Çend gram zêrê te hebin? 75 gram zêr. Dibê mo Qur'anê bixwînê lê mana wê nizanibê ma çawa ye. Ya mana wê nizanibê jî xêr e. Tu Qur'anê bixwînê welew tu mana wê fam nekê jî xêr e. Ev yek. Tu nizanibê bixwînê tu guhdarî bikê cana guhdarî bike û guhdarî kirin jî xêr e. Ev di do. Êdî ji hemû bi xêrtir got tu mana wê zanibê û tu pê emel bikê. Erê. Belê hema ku azan hate xwendin dikarê li mêj bikey dîn. Ya zekata para çiqas e? Serê 40 milyarî milyarek. Serê 100 milyarî do nîv. Kerem kinê ku qemerayê bişênê bila werê. Hevalê Eyûb nizanim pirsa ku tu dibêje nizanim. Ez wê pirsê nizanim. Belê ev hesink got navka xwe qul dikin, zimanê xwe qul dikin, guhê xwe qul dikin va dira û hesin mesina bave dikin heram e guneh e ew çi teqlît e yanî? Yanî çi feyda wê heye? Çi xweşkatiya wê heye? Yanî ew pîrekê got navka xwe qul dikin navka wê li derve ya. Li sûkê, li derve, li çarşiyê li Tê herê cem kî ew ê got navka te qul dike ê ew pîrek dibînê welo pîrek jî li cem pîrekê xwe rot û tazî bike guneh e, heram e. Mesela nîşaneka Mislimana çi ya? Dibê ve yu'sîrûne alâ enfusihim welew kâne bihim xasâsa. Sûretê Heşr ayet 9. Dibê van Mislimana birayê xwe ser xwe re digirin welew ku îhtiyaciya wa pê hebe jî. Yanî îhtiyaciya te Zilam jî qul bikin heram e ya pîrek jî qul bikin heram e. Çawa pîrek herê cem zilamekî bêkar raje navka min û qul bike û navka xwe şanî bike ya. Eyb e ya û heram e guneh e ya. Wê xezeb li me bibarê. Û bariyayê jî ji xwe xezeb xwe Teala bi ser me de şiyandiya. Dibê kîjan kesê Misliman bi dizî ji birayê xwe yê Misliman re dua bike, melayket wê bêjin û ji te re jî wilo, bi qasî wê ji te re jî. Yanî duayê ku mûş pişt hev re jev re bike ew dua bêhtir qebûl dibin. Dua mûş pişt hev re jev dû re bike ew dua bêhtir qebûl dibin. Mesela Guazina mala ba ma va keçika wê civat dewam kirbana. Guaz weke wa fenomenê TikTokê mama. Vanê fehş û çepal û pîs û bêedeb û bêheya. Gob keçikan re canî yayînê dikin û xeberê pîs û fehş ji jev re dibêjin û niwa dibînin. Guaz jî ez wilo ba ma. Ene mala ba ma. Li min mêzandin tîpê min şeklê min ê mala ye. Got wela ev kêrî civata me nayê. Negotin ya vayê malakek hatiye pêşberî me ka em ê pirsa dînê xwe jê bikin. Em ê li waza guhdarî bikin, sual nemeyê dînî hebin, em ê suala jê bikin nexêr. Wilo negotin. Fêmbûn? Ya silav li pîreka em wilo keyfî silav li wana kir. Yani tu diber pîrek nare borî tu silavên wana kê. Lê wexta Ê hey tê xeber bidê. Ê naxwe dikarê silafê di serê xeberdana xwe tu bi silafê vekê. Gey temaşewana va eşa ya. Em ê weşana xwe zindî bi dawî bikin. Va eşa ya. Amêr vê dê weşana xwe zindî bi dawî kin mala we tev daba Xwedê xêra we qebûl kê Xwedê ji we razî bê. Min di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Xêra xwe me taqîb bikin gelî temaşevane taqîbatê li me bikin me bişopênin.